Çete Daişê bi hevkariya dewleta Tirkî û Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan ev êriş bire ser girtîgehê. Encamê wî şerî de 121 ciwanên Kurd şehîd ketin, eman hemiyan birêzdarî bîrtînin. Serkeftina şervanên Kurd, ciwanên Kurd bêtehamilî ji dewleta Tirkî re kir. Ji ber vê yekê meha du saet 10 êvarî dewleta Tirk bi hovane, bi mafyayî, bi çeteyî êriş bire ser du parçeyê Kurdistanê. Êrişî sivîla kirin, xelkê medenî kirin. Ev bi rastî li nav rojhilata navîn de li nav Yekîtiya Ewropa li nav Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê pêwîst e neyê qebûl kirin. Em vê bi tundî şermezar dikin. Pêwîst e gelê Kurdistanê li hemberî van êrîşan, li van êrişê hovane bibin yek. Dewleta Tirkî li her çar parçeyê Kurdistanê şerê Kurda dike. Du kes endamê meclîsa askerî li kampa Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûrê du endamê wan şehîd ketiye. 11 kes jî çekekî kimyewî avêtiye hemû bi jehrî ketine. Yani birîna hemiyan jî hema wisa gelek ji wan jehrî ye. Dewleta Tirk her car hovane êrişî ser van her du ciya jî dike. Hemû carê li Yekîtiya Ewropa jî li nav mafê mirovan jî behsa vê mijarê hatiye kirin. Yani guftûgo kirine li ser vê meselê. Dîsa jî wek me di nav daxuyaniyê de jî got dewleta Tirk ti sînorî nas nakî. Yani her dîsa jî êrişî ser kampa Mexmûrê wekî te behs kir dibin çarçeveya netewên yekbûyî de ye, çavderiya netewê yekbûyî de ye. Tirkî wê peymanê jî nas nakî. Êrişî penaberan